Navê min Zeynep Tekoşîn e. Navê min nava civakê Viyan Xelîl e. Sala 2004 li Qamişlo ji dayik bûme. Bi esl ji Mardinê me. Bi xwestekê xwe derbas bûyîna min ê sekvan çêbû, branşo çêbû. Ji ber ku rola sekvan ku di şer de hedef diyarkirin an jî wisa bi rêbazekî ku bikaribe dijminê xwe bide xapandin û bikarî bi rastî jî bê ku xwe deşîfre bike dijminê xwe re şer bikî û tolê xwe rakî, tolê hevalê xwe rakî. Li seranserê cîhanê.